Dema we xweş be, di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro şêwekarê Kurd, her wisa çîroknivîsê Kurd Hesen Abdullah ye. Hesen Abdullah yanî wek şêwekar tê naskirin lê di sala 2010 de xelata Eşşarîqa ya çîrokê jî li ser çîro pirtûka xwe ya çîrokan ya bi navê Koçber stend. Îro em ê li ser jînanîgariya Hesen Abdullah û wî û karê wî yê hunerî ji nêzîkayî nas bikin. Tu bi xêrê hatî bernamê. Em ê bi te dest pê bikin ne bi karê te yê hunerî û em ê vegerin der û dora Hesekê ciyê gotijê hatî û gundê Hilwa. Di di derbarê zarotiya xwe de û çêbûna xwe ya li wê derê de tu çi dikarî ji me re bêjî? Ji Hilwa çi di bala te de mayî? Yanî Hilwa wek tu bêjî wek hemû gunda biçûk bû. Em yanî dikaribê giş malek bûn ew gund. Erê çend mal bûn? Malek tenê bû? Dikaribê şeş heft mal bûn. Wê çaxê yanî li Ji vir cihê wê hinekî bêj yanî çiqasî nêzîkî Hesekê Cihê wê 26 heft kîlometre dûrê Hesekê ji alî bakur de. Aliyê Amûdê. Di aliyê Amûdê û Dirbêsiyê de ew bi xwe di orta riya Amûdê de yî riya Dirbêsiyê wê çaxê du posta hebûn. Posta Şefo hebû em pê karîbûn biçûana û posta Hecî Mistê hebû em pê karîbûn. Têbî Hecî Mistê diçû Amûdê û a Şefo diçû Dirbêsiyê. Ev tiştana yanî bi rastî ez dikaribê ji Ew dema pir ji zaroktiya xwe min li gund winda nekir yanî. Dibistan hebû medrese li Di dibistan di wê çaxê di hundirê ji ber bajar çûçik bû li cîkî ji me wê di dor kîlometrekê hebû navê Qerqatiya bû. Bi erebî kirin Cabiriyê. Em diçûn wê medresê. Ez min li wir ez neçûm a gund bes birê min ê ji min mestir giş çûn wê dibistanê. Heta sefa şeşa bû, seretayî, îptîdaî bû ne? Wê çaxê ê sertîfîke ê sertîfîke sertîfîkî kê tabê çi ye? Berê di dema Fransa digot sertîfîka lê Sertîfîka lê. Lê seretayî li wê derê heta şeşa bû ne? Şeşa bû. Jê pê ve diçûn Qamişlo ya diçûn Hesekê? Diçûn Amûdê, ez bêm diçûn Amûdê. Ê me diçûn Hesekê, tê bîran birê min yanî wexta xelas kir çû Amûdê. Çû Hesekê ez balam ser Amûdê yê gilkî. Piştî şeşa çû wê dekê hinek hebûn yanî wê çaxê tê bîran mamosteyek didan gelek jê sertîfîka bi wan re bû. Şeşa bi wan re bû dihat bûn mamoste. Tê bîra min. Bes birayê min giş ê sertîfîka li wir xwendin. Gele ê ji min mestir gişa çûn Hesekê. Ji bo te çawa bû? Tu jî çû Hesekê? Ji min re êm ez dema ez ji wir em em hat em hatin bajêr hîn emrê min dor pênc sala bû ez nebû ê medresê. Min li Hesekê ê min dest pê kir destpêka a dibistanê. Yani dikare bêje piştî em hatin Hesekê jî çûn û hatina me bi ser gund gelekî ma ji ber me bîstan çê dikirin em diçûn û dihat hîn em pêv girêdayî bûn. Îca wê çaxê wek tu bêjê poste hebû û gelek cara jî em bi erebê dihatin. Erebê qantir qantirek hebû dikişand kêfa me dihat sibehê zû nêv şeveqê em radibûn me digot îro em ê herin Hesekê. Tu behsa demekê dikin merov dibê qey te 100 sal kiriye. Dikare bêjê min zêdeyî 50 kiriye wextî bibim 60 yanî. Bes tê bîra min wê çaxê bi rastî jî timpêl di gundê dora me di gundê me de nayê bîra min ille ê malbatekê hebû ew jî axe bûn mala Silêmanê Newaf wana Newafê Mecdel tişkî wilo bû navê wan bîra min çû. Ez zanim timpêlek wan hebû carna bavê min tê dostê wan bû. Ew timpêl tenê tê bîra min hebû. Traktor hebû û erebe hebûn û miîn hebûn em miînê jî carna dihatin. Bes a xweş pir kêfa min dihat em bi bi erebê em dihatin beled gelkî kêfa min dihat. Belê li wê derê te heta bekalorya li Hesekê bû yan jî te Ez mal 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 Hesekê bes ji bekalorya pê ve ez çûm Helebê min İngilîzî xwend. Berî wê tu em li Hesekê man. Tê bîra me em biçûk bûn em çûn gundekî navê Menacîr bû wê çaxê wek dibêjê çi hat yani zuhayî hatibû bi ser wek dibê baran kêm bû xwe gişt dev ji gundê xwe berdan em çûn ser Pembo em ez zanim ez salekê em li wir man tê bîra me em xwas çûn wê çaxê yani. Kerek kerek me hebû wê çaxê navê Hiloka bû. Ser ser navê gundê me Hilêwata Hiloka giş me Te navê te navê gund li kera xwe jî ker jî navê Hiloka Hilokê bû. Îca ew ev tiştê wilo tên bîra min, bîstan tê bîra min. Tiştî de bavê min û cira wî nexweş di bîstan de û xeberêk didan û vir diwê de. Ev jî tê bîra min pir. Bes ez zanim yanî pir kêfa min dihat roja digotin em ê herin îro gund. Piştî ez hatibûm bajar. Niha ji Hilwa çi maye? Ana ji Hilwa dikare bê sê çar mal mane bes hingî bîr kolan û bû avî roşa a çandiniyê giş bû avî. Îca çûn û hatina wan hinek jê gelek jê xaniyê wan li gund jî hebûn. Û li bajêr jî hebûn li Hisiça. Yanî ê pir dikari bêje girêdayî bûn bi gund. Çûn û hatina wan hebû tî avdan hebû, pembo hebû, digiya hev yanî. Bes malê ê bi taybetî li wê dekê dikaribê sê mal mabûn. Ew jî hinek tê dît dewar pez mez xwedî dikirin tiştê wilo diçûn û dihatin. Lê ê min bîr hebûn, wekî bîr kola bûn. Ez jî diçûm dihatim her roj yanî tu dikari bêje. Ez diçûm ser kes tu nemabû ji min pê vê. Birê min wan derketibûn, yek di do jî erdê wan bejî bûn, ya ez diçûm ser. Û te îngilîzî li Helebê, li zanîngeha Helebê xelas kir? Min li Helebê xelas kir. Belê. Û piştî wê, piştî xelaskirina fakulteya a îngilîzî? Piştî wê em hatin Şamê jî demakê, wê çaxê min diplom tercemê secilan lê min dev jê berda, min dev ji diplom berda. Yanî hûn malbatî hatin Şamê ya tu tenê çû Şamê ji bo Na ez tenê Şamê wê çaxê ji bo min xwendinê ez çûm. Lê piştî wê piştî min jin anî û jina min ji Şamê bû. Di demekê de em giş di not û siya de ez û jina xwe û zarok em hatin Şamê xanî li wir bir. Bes ez diçûm û dihatim Hisiça a pir. Çend zarok hene? Sisê ne. Xwedê wan bihêle û ew heta niha belkî bawer dikim li Şamê ne, ne? Di do jê li Şamê ne, yek jê jî li Tirkiyê, li Stenbolê ye. Baş e, li Şamê tu çiqasî ma? Li Şamê dikare bêje hema ji not û sisiya çara de yanî berdewam kir heyanî ez hatim Ewropa jî, hîn jî mal li wir e. 2011 bû tu hat? Ez 2011 hatim. Hat Brîtanya, ne? Ez hatim Brîtanya, e. Û li London dijî niha? Ez li ana li London im, e. Belê, niha yanî ev aliyê şêwekariyê dû re me hinekî pirsa aliyê nivîsandinê û nivîsandina çîrokê jî bikin. Lê ew meyldariya a şêwekariyê a hunera resim û teşkîl û ev meseleyên wiha, wê meyldariyê kengî li cem te dest pê kir? Bi rastî destpêkê gelkî yanî wek tu bêjî gelkî balkêş bû ji min re helbest. Nivîsandin. Ha, nivîsandin berî şêwekariyê bû. Berî şêwekariyê bû. Lê min çilo şêwekarî wek kiribû wek tişkî hobî yanî tişkî wilo kêfa min jê re dihat. Li kêlekê. Kêlekê. Lê tiştê wilo wek tu bêje esasî Taybetî esas nivîsandin bû. Bêtir bû. Em dest bi helbestê kir wê çaxê. Tê bîra min çîroka yekê nivîsand di 79 bû. A yekemîn min nivîsand. Nivîsand yan belav kir? Min bela nekir wê çaxê. Belê. Min gelek jî nivîsandin piştî wê jî min bela nekirin yanî û min helbest jî nivîsand. Ew meydarî ji ku hat yanî çilo bi ser çîrokê ve bû? Ez dibêjim ji ber tê bîra min yanî bi rastî birê min di koltîra a Hesekê de bû. Ku jêr dibêjin wek cê kultîra, merkez seqafî jêr digotin. Navenda çandê ya Hesekê. Navenda çanda. Di wir de kar dikir. Di wir de kar dikir. Îca ew birê min mezin bû û ya hişt ez gelkî her bû bêm di yanî vê Navendê te çû li wê derê kitêb dixwendin yan? Min çû kitêb danîn. Min dixwend wê çaxê gelkî wek dibêjê tiştê bala min dikişand bêtir ê polîtîk bûn ê Ev kêmaniya biçûkaniyê, kêmaniya muraheqtiyê ye. Ev tiştê gelo meriv dixwest xwe pê mezin bike. Min tiştê ê mezin dixwendin. Wek dikare bêje xweşik ev tiştana nayê bes tiştî kitêbin hebûn wek Ne ê çepgiriyê bûn wê çaxê ê George Lukács bûn û tiştê wilo tê bîra min. Yanî kitêbê Ê bêtir ê Marksî min dixwendin wê çaxê. Rexnegirê Marksî ê li ser edebiyatê nivîsandibû. Erê dikare wilo bêje û û ji xeyrî wê jî min raman dixwendin. Pir kêfa min ji ramanan re dihat wê çaxê. Ew xwendina ramana bi rastî. Hişt ez bêtir yanî ji nivîsandinê hez bikim. Romanên kê bêtir wilo ê destpêkê ê ku wilo te re bûn wek wilo hezkirina te ji vê meselê re zêde. Bi rastî di wê çaxê de bêtir ê ê ê wergerandî gelek tune bûn yanî ê ji edebê ê îngilîzî wek dibêje ê ecnebî vir di wê de pir tune bûn. Me ê ereba bêtir dixwendin wek tê bîra min Necîb Mehfûz, Taha Hisên, Tewfîq El Hekîm û ev tiştê wilo gelekî te dît xwendina me û vir di wê de tesîra wê hebû bêtir yanî dişt em vana bixwînin. Tê bîra Mihemed Ebdulhelîm Abdullah, Cebra Brahîm ev tiştê wilo meselen wê çaxê gelekî min dikişandin min dixwendin. Tiştên hebûn xweşik nayê bîra min wê çaxê ê wergerandî gelekî bes ê wergerandî bêtir ê felsefî hebûn wek Colin Wilson ewî jî te dît nahîk felsefî tê heyî a la şiûr yanî ev tiştê wilo. Tê bîra min meselen ê Freud Wê çaxê me dixwendin. Tiştin hebûn girêdayî bi kepta me re jî yanî wexta ku ev tiştana te dît hebkî îsarak dikir bi me re yanî dihişt em bi ser diherin. Belkî belkî hurmanek cinsî bû belkî tişkî îctîmaî bû bêtir me Colin Wilson dixwendin û ev sûretin hebûn wilo tiştî. Evana gelkî meyla min kişandin. Yani ez karim bêjim birê min mezin tesîrek mezin hebû li ser min ji ber Lê eleqa wî bi resim tune bû. Na na wê çaxê wê çaxê bi resim tune bû. Ez bûm wê ça îca piştî wê bi rastî ez bibûm a yazda yanî dikari bêjî di sanewî de. Gelkî îca min dixwest çilo ez bikim, ez sûreta çêkim wek portrê ha. Min portrê çêdikirin, mezin dikirin wilo bes min ji xwe re çêdikir yanî wek dibêje. Yanî bêtir portrê ê kê min çêdikirin ê dosta carna min çêdikirin bes ê pir ê ektrêsa ê ekter û ektrêsa tiştê wilo kêfa min dihat min dixwest ez çêkim. Ji xwe ez xwe bibînim ka va ez anim çêkim. Bes min nekiribû karek ji xwe re nekaribû. Dûr wilo wek dibêje Xwendin bêtir ji yekemîna em tê difikirîn bêtir xwendin bû. Fe ena wilo tiştîn me da kêlekê yanî. Ez ez zanim berî çîrokê mesela helbestê jî hebû li ba te yanî tiştê ku berê te da helbestê berî çîrokê çi bû? Wê çaxê belkî hezkirina murahiqtî keçik meçik mere dikişandin. Ji me behsa wê bik çilo yanî keçik meçik. Yanî di jiyana her kesî de lê her kes nar şi'r nanîvsîne, helbestê nanîvsîne. Ya zanê tiştek heye jêr dibêjin herman wek hebû tiştekî Tu nikarîbû bigiya pîrekê bi vê sihûletê yanî. Fe wexta ku me yek didît xweşik wê texellufa me ew gundîbûna me ew tiştê wilo bi rastî jî atifî em di hundirê me re de tişt dihatin kelandin. Fe em ê çilo xuya bikin em nikarin bigihînin em nikarin tişt fe me bi wê helbestê xuya dikir. Min dinivîsand gelekî helbest. Wê çû min sefa 80 bû dest bi helbestê. Piraniya ev helbestvanê got wê emrê hanê di dest bi nivîsandina nivîsê dikin mehrûmbûna ji ji danûstendina bi keçikê yan jî berevajê a keçikê ji xort wilo tu dibêje bêtir sedemê nivîsandina helbestê di wê emrî de ev e. Bêtir dikare bêje tesîra a bav û dê yê, tesîra ew kultîra a dînî ew Terbiya em ser rabûn û ev tişt heram û ev tişt nizam çilo. Fe ev tiştana hertim wek dibêjin bi erebî radeek li me re çêdikirin. Nedihiştin em bêtir têkeliyê bikin bi cinsê dir yanî. Ê ti bûyerê taybet di jiyana te de hene hişt ku wilo tu bi vî awayî tu helbestê binivîsînî yanî keçikek wilo taybet bû yan jî tu bi awayekî Yaw em hinekî em hinekî wek dibêjin bi erebî hewaî bûn lo em yanî me kî didît hebkî xweşik baya ew kepta di hundirê me de me jê hez dikir. Hezkirin me nizanîbû bê çi. Ji me werê hema yanî a li te nerî û a li te ne nerî jî bi zorê yanî ne li te dinerî lo belkî yanî wek dibêjî curiosity yanî pêr çêdibû û li te binere. To min ji bo vaha ji min hez kir. Fe ev tiştana tu dihat malê te çilo îca wan awatifê xwe derxe. Tiştek dihat bala wê ji xwe re dikeniya ji te werê Eyn wilo bû, eyn wilo bû. Îca em dihatin malê em ê çilo wan tiştê hundirê xwe derxin. Yanî bi nivîsandinê me nê derxistaya. Yani dikarî bê rewş wilo bû. Destpêkê çi bi wan hat ew helbest? Gelek jê jî bi rastî me wilo me guh nedayê diçû li ber niga diçûn wek dibêjin me guh nedayê. Vê dawî heta hebkî bûn ge em ê piçkek yanî heval û dost vir di wê de êk xwendin û êk dîtin û piçkekî hişt bêtir wek me şecandin hişt ge em guh bidênê bêtir. Tê bîra min min dan ser hev yanî min nivîsandin min dan ser hev. Piştî demakê zû piştî demakê piştî wê ez dibêm zû di yanî wek tê pêş demak dirêj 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 çêbû. Tê bîra min ez û pîreka min belkî wilo qerebalix di orta me çêbû bi rastî jî min tiştî ne baş kirin yanî. Fe wê çaxê jina min rahişt. Na tiştên ne baş wek çi yanî? Wek tu Kesê xerîb tune yanî. Kesê xerîb. Wek tu bêje ew zilamtiya xwe min ez ê xuya bikim ser pîrekê fe me te re em naxwazim bêjin wilo be. Fe ew zilamtiya min me Baş em cara yekê ez bînim mêre kulo îtîraf dikil xwe min kurtê got wî sûcdarî kirî di derheqê mesela zewaca xwe ya jina xwe de ya li hember wê. Tiştekî baş baweriya min de bi rastî madem tu xwe dibînî di di wek dibê rewşek zilamtî dê bêtir tê dixuyayî ji pîrektî. Pîrektî her tim wek bi îngilîzî dibêjin dibê subservient yanî her tim dûnî yê kêmî te yê te wilo lê dinerî. Her tim ez dibêjim yanî ez dibêjim wilo yî jî bi rast yanî. Her tim di di rewşa di elaqatê di danûstendinê pîrek û zilam her tim zilam Êg dikare wî îdane bike yanî çi rê yanî dikare tim wî sûcdar bibîne. Ez dibêjim her tim ew sûcdar yanî ez wilo nerîna min ji ber tê xwe dibîni zane tu xwe dibîni xwediyê Belê encama wê xerabiyê çi bû? Te çû te çû helbest ser keçikek din nîvsan ji pêvî jina xwe te jê Ne wilo bû dikarib çilo bêje dikarib ew ê Ew helbestê min êk min dabûn ser hev. Esas yanî her carê komek çê bibe ez ê bikim wek ez ê çap bikim. Ew ê jî wexta dî ino ez yanî tişkî dikim ne rast ê wek zilam yanî ji alî pîrekê de. Got êk tiştê wilo bike ji alî pîrekê de nehêjayî bibe helbestvan. Tiştê min qetandin. Tamam ew dikaribe a ewil yani wek dibê ew volyuma ewil çû qetandinê çû. Ez bawer dikim xebera wê bû yan? Erê wela ez jî dibêm. Ji ber wilo ez jî gelkî poşman nebûm li wê ya ewil. Vî awayî ew helbest çûn yanî ti. Bi rastî erê ew çûn bes min nedî matyûr yanî li cem me. Yanî ne ag mere here meselen bela bike û xuya bike û bike wek meselen volyumekê û tu bike çap bike. Min jî dî kêmanî tê hebûn. Fe li cem me çi tiştê min nîvisan û diçûn fe divê ez baweriya min û tiştê ki bên piştî wê wê çêtir bin. Wê bêtir mature bin yanî bêtir wê. Û ew cara dawî bû got helbestê dinivîsîn yan te berdewam kir? Bi rastî min berdewam kir ana dikaribê ji tiştî me hene dikaribê wek sê volyuma hene yanî yanî sê pirtûk jê çêdibin bes min çap nekirine malê hiştin ji xwe re jî bi rastî wek dibêjî yanî dûr bawerî li cem min çêbû yanî nizanim ez wilo piçkî zû tiştê min dixeyirin ez dixwazim her tim tiştî nuh bin. Fe li cem min ez dihisim û xwendevanê ê helbestê neman yanî ew yanî bûyî wek demek teknolojiya û demek kompûter û demek înternet û demek xelk nema ew kulê wanî hundir hene karin derxin bi çi hawî bî yanî kulê xwe karin problemê wan neman karin zû bi zû Tu dibêjî tu wan hersî destnivîsa çap bikî jî wê kesek nexwînî yanî Ez bawerim ez bawerim yanî ne a min tenê naxwînin ana li gor ez dibînim yanî a her kesî nayxwînin. Belê. Yanî cîlek çêbûyî ana dikare bêje xwendin li ber çavî reş bûyî. Yanî kare bêtir ji xwe re binere tiştê teknolojiya pêş ketî tiştên hene wek jiyana a rojanî bi cî bînin bêtir ji wan bifikirin û ka çi ermanca wan di rojê bêj de. Cem wan hebkî. Ê her tim newlo bû gelo tim hinek Yanî kesên derdor in bi sînor hene ew dixwînin wekî din xelk heme ji xwe re bi tiştna din dadikevin. Ez dibêjim yanî tê hemû zemana hemû dema di wilo bû. Berî teknolojiya jî tiştekî din hebû ku pê mijûl bûn û berî di demê din di jî dîsa nezanî hebû ummî kes ummî bûn nizanîbûn bixwe yanî tim ev mesela ku kesê dixwînin hindik in û Wilo dibêje elîtek yan jî nuxbake yê got xwîn. Tim ev mesele hebû. Ev dikare bêje ne di wexta tê bîra min em tê dirabûn yanî dikare bêje kîjanê xwendevan gelkî ji pirtûka hez dikir dixwend raman dixwendin wek dibê research dixwendin tiştî wilo li gor tê bîra min yanî tune bû yek hevalê yek. Hevalê min tune bû êk meselen bibliyotîka wî a taybetî hebû li mal di mala wî de dikirîn û dixwendin. Dikarim bêjim hema ew koma yanî ew sosyala ez tê de rabûm. Giş ê dora min xwendevan bûn, dixwendin, ji pirtûka hez dikirin, tanîn, dixwestin nas bikin bêtir. Yanî baweriya min, baweriya min ro neçû, em neçûn meselen ba pîyotoka ille me ji xwe re kitêbek, Wê çaxê jî ku Facebook heba, Twitter heba belkî Ez bên belkî wê çaxê heba em me wilo nedikir jî yanî. Belê. Ji bo wekî din te got 79 te yekem çîrok nivîsand. Dû re ez dixwazim pirsa ew pirtûka te ya ku çîroka ya xelata Eşşarîqa stend yanî ew çi mesela wê bû tu hinekî behsa wê bike. Nivîsandin li cem min wek dibêje tişkî girêdayî bi bi wê mûdê te ve yanî ka tu çilo yî tu kêfxweş î tu ez dibêjim nivîsandin divê ji ber xwe bê divê bê li cem te di hundirê te de bixele yanî bêje bêjim derkev. Bê nivîsandin li ku bi? Ja kaxetê min û qelema qelema min re bû li kû dekê ba li cihê qehwa ba li ku ba tiştê bihata bîra min min ê bihata binivîsanda. Yanî ê bihata bîra min meselen ez ê çîrokekê binivîsim çîrokek hat bîra min. Çîrokek meselen ji biçûkanî de ji li gor tiştêk min re çêbû yanî ew fe min ê min ê danyaya çi çîrok di bala min de yî. Wek dibê planek min ê jêr danyaya. Dîzaynek yanî meselen plan min ê daniya çîrokê rê. Piştî wê îca min dixwest ew çîrok ji ber xwe vê wek dibê matûr bibe di hundirê min de û dûr îca bera derkeve li gor çilo yanî li gor Yanî xwe çilo xwe ava bike. Bi ter ava dibe çilo divê derkeve yanî. Fe min xwe ti carî ji bar nedikir ez binivîsînim. Divê bihata ji ber xwe ve. Wexta ku dihat jî bi dû hev de wek dibê unconscious bû. Di hundirê te de dihişt ew tiştê girêdayî bi wê taytila ku te ji xwe re daniye ji bo wê çîrokê dihat ji ber xwe ve. Ve wexta gotin nehataya û û plota wê çîrokê nehata min, min nedinivîsand yanî. Nedixwest ez binivîsînim. Ille Wek dibêjî di hundirê te de ava dibû, dûr divê derkevî yanî ew tişt. Ji ber wilo ez dibêjim ti carî min derew li xwe nedikir di nivîsandinê de. Min nedigot divê ez binivîsînim û divê ez xelas bikim û divê nizam çilo. Ji ber xwe dihat ew çîk di hundirê min de mezin dibû, dibû divê bê nivîsandin yanî. Fe ji bo wilo ez dibêjim tiştê min rast derdiketin. Û ew bû sedem tu dibêjî ku bi xelatê hat encam. Ez wilo bawer im jî. Kîjan salê bû? 2010 bû. Min bi navê Rodî derxist. Wê çaxê Rodî Hesen Abdullah. Dikarî bêjî belkî wê çaxê bêtir ez hunermend ez şêwekar bûm. Kurê min. Navê kurê xwe çima tu bi navê wî derxist? Ez dibêjim yanî min nedixwest ez bi navê şêwekariyê û nivîsekariyê hebkî bikim navek yanî. Yanî min dixwest ez şêwekariyê di xuya bim bêtir bi navê Hesen. Ez xwest ê di bib wek tişkî li cem min ne armancek bû ez binivîsim çîrokê. Bêtir bêtir daxwaziya min nîgarî bû. Ê ev ev ji ku hat mesele çima wilo Ev jî te dixwest mesele tiştê ez bala xwe didêmê di hundirê te de mesela nivîskariyê bêtir dikeliya û xwesteka te ku şêwekarî Tu wek şêwekarekî bê naskirin bêtir ji nivîsandinê, bêtir ji nivîskariyê. Çima yanî çima ev ewlewiyatê hanê bera her tişt wek çîrok çawa ji ber xwe ve derdiket bera ev jî te wilo rê bidayê ji ber xwe ve derketa? Ew bi rast jî wilo yî. Yanî çîrok û û û nîgarî ti carî ji hev qut nabin. Çîrok, nîgarî û muzîk ji hev qut nabin. Yanî wexta tu rengekî datînî li ser wî tabloyê tu rengekî datînî tu dihesî tu tu sula musîqî datînî. Tu dihesê tu çîrokekê dibêjî. Ji hev nayên girêdan. Ew tiştê ê wek dibêje arbitrary bi ter derdiket bi erebî dibên îtîbatî yanî bi ter derdiket di çîrokê de ji xwe ber di çîrokê de derdiket dê di nîgariyê jî derdiket û di muzîk jî derdikeve. Yanî hemû tişt dikaribê bi hev girêdayî. Fe ew tu dibêjî ew belakirina reng do ser kenva tu dibêjî ke enu tê ji xwe tonê musîqî didatînî yanî. Keenu tu mîlodîkê datîne ji. Rast e, bi hev ve girêdayî lê dawiya dawî wek nasname, wek hewiyet dinere ev şêwekarî, ev resm teşkîl e, ev jî yanî edeb e, nivîsandin e, ji gotina ji peyva pêk tê, ev ji renga pêk tê. Yanî dawiya dawî taybetiya her duwa heye. Lê pirsa min ji te yanî çima te dixwest bêtir yanî ev aliyê şêwekariyê, aliyê resm û teşkîl wilo te dixwest li pêş bi? Wek nasnameya te yanî wek xelk te bi vî alî bêtir nas bikin, bêtir ji aliyê nivîskariyê. Yanî em. Te te xwe dît got tu bêtir serkeftî di vî alî de ji nivîsandinê bêtir yan jî tu tiştekî nû di vî alî de di nivîsandinê tu nikare bide mesele çi bû? Ti carî serkeftin nedihat bîra min. Ti carî no ez bibim yekî bi nav û deng û vir di wê de di vê rewşê de nedihat bîra min. Ne di rewşa nivîsandinê de û ne di a nîgariyê de. Bêtir te me te te ew mûdê xwe te bi cî tanî. Bêtir te ew tiştê di hundirê te çê dibi te bi cî tanî. Tu çilo ew tişt bi hundirê te çêbû. Mesela wexta tu ramana bixwînî bêtir, wexta tu xwendinê bêtir bikî, di hundirê te çê dibi tu binivîsînî. Wexta tu her her rojê pêşengehek hebe, her çendrokî pêşengehek hebe, tu her wê pêşengehê, tu bixwînî li ser ciyana Şêwekara, şêwekara, dîroka hunerê û hevalê te şêwekar bin. Tu ji nifkê tu xwe dibînî tu ket wê koma şêwekara. Tu dinere her bi her bêtir meyla şêwekarî bi te re çêdibe. Tu tiştî dij bîra dike, tu dûrî nivîskara diket. Tu Tu dinere tu bêtir îca tu dibêjî ev ê ku bûn master di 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 şêwekariyê de ka çilo çêbûn, ka ciyana wan çilo bû. Baya gelkî min kişand hişt ez bixwînim ser ciyana wan. Hişt herb herb jî ez bêtir bixwînim li ser rexna a şêwekariyê. Ve min dixwest ez îca nas bikim şêwekarî ez ê çilo rexn bikim. Ez ê tabloya gil pêşiya min be ez ê çilo rexn bikim. Çilo ev mir çêbû ev jî ji du hevala, ji du dan û stendinê. Êk nêzîkî min bû pir bi rastî jî em di civakekê rabûn me wexta me xwe dît me dît gi sê çar heb li pêşiya me ne şêwekar in. Me nivîskar wê çaxê nedît. Me dît yanî ez di cîkê de rabûm Kî bûn evana? Wexta em zarok bûn em hatin roja ewil Hisiça em ketin mala bav kalkê Omer Hemdî. Ez ketim me mala wan kirê kir, mavî Hecî Hemdî bû. Bavê kalkê wî bû. Tê bîra min ji wê demê de Omer jî wê çaxê tiştê sînema çêdikirin û yanî li gor civata a em lê ji Til Hecer ew jî ji wir bû. Yanî wek dibêje perçak ji Hesîçayê, bi Hesîça girêdayî ew ji Harak yanî. Fe wê çaxê tê bîra min wexta Omer meselen Ebdurehman Dirêî piçkî ji me hebkî ji me mestir bûn, baş ji me mestir bû. Ebdurehman baş ji me mestir bû. Mamosteyê wan bû. Mamosteyê wan bû. Meselen Xelef Husênî tê bîra min wexta muzîk dixist û diresiman jî. Tê bîra min wê çaxê hinekî di çêbûn herb herb min hinkî di nas kirin. Wek Omer Hesîb min nas kir. Bêtir Têkeliya min, nêzîkiya min ji Birayê Zêr Hesîbî mezin ne? Birayê wî mezin e. Belê. Tê bîra min wê Fuad jî hat wê harê û ew wî jî di resiman Medhet Hemdî, Medhet Îsa hebû di resiman. Tê bîra min giş vana giş nêzîkî mala me bûn. Giş wek dibêjê civatek tenê bû. Xanî min gişt nêzîkî hebûn. Evana her tişt her yanî her roj bi roj min şiyar dikirin bêtir. Sebrî Rufaêl hebû vê dayê me nas kir, metelen Bersûm Bersûm a hevalê me bû me wî nas kir. Her ca yanî êg min bêtir min karîbû bi wan re bida bistenda şêwekar bûn. Yanî ez karim ji ser bêjim nivîskarî bi mer çêbû ji ji wek min ji ser got ji ewilî ji hirmanekê yanî nivîskarî mer çêbû ji mer me dixwend wê çaxê biçûçik bûn me wek ehlê me me gelkî nedan ser ino em Ne şêwekarî û ne û ne nivîsandin û ne muzîk bilakis yanî wexta me dest min dixwest ez cardî ez li ûdê miûd kirî û min ji xwe re xwe yanî wek dibê dixwest ez hop bim ser ûdê jî tê bîran bavê min ûda min şikenan. Got tu got wexta tu li ûdê dixî şeytan dikeve mala me. Yani wek Guneh. rewşek dînî yani guneh e. Mela bû tiştek yan? Bavê me yekî ummî bû yani Dîndar rastî. bû. Bes dikarî bêjî bavê wî mela bû. Di aîlakê giş dîndar bûn. Di aîlakê giş giş wek dibêjî şêx bûn û melê dînî bûn. Tê de rabû yani wilo xwe fêm kiribû, xwe nas kiribû. Xwedê û misilmantî û tiştê wilo. Ve ev tişt li cem wî gelkî şerm bû. Resim jî ne wilo bû. Resim jî hinekî guneh bû, gunehkarî ye. Li gor bav û kalê me yê ew ê wilo hinekî dîndar bûn, hinekî digot heger tu. Tu sûretê zilamekî çêkî divê tu wî şercê kî. Divê nizam tu çîka şercêkirinê bi di qirka wî ji bo ne guneh be. Digotin wê wê li axiretê ji we bê xwestin ku hûn bi van sûretan bînin. Erê rast. Tiştin wiha di civaka me de belav bûyî bûn. Li cem te jî ev tişt tune bû yanî. Çawa ma ew ji civata wê deke giş wilo bû yanî. Ev tiştê gi baweriya hinekî pê dihat ê gişa pê dihat yanî ji alî dîn de. Fe tê bîra min yanî hat oda min kenan got şeytan dixe hundir. Wê çaxê ez nuh diçûm koltîrê Xelef Huseynî mamostê me bû. Ez hinkî baş yanî meyla min hebû belkî li ser musîqa bêtir ji hemû tiştî jî. Wexta bavê min şikenan wek tiştek di hundirê min dişikest yanî. Çû ez nema karim tişkî bikim. Min hişt îca min nerî ez wexta binivîsînim bavê min pê nizane ez binivîsînim ne mişkîla jî ji wî re ez dixwînim yanî. Dikaribê karê ê şêwekariyê jî ê nîgariyê jî Ew jî hebkî giran bû ji me re divê ez renga bînim û divê ez gelek tişt hebûn yanî ew tu bêj matûrî nudûc bi te çênebûbû û tu bibi tu bibî şêwekar yanî. Bes bêtir jî wek tu bêj malek kurdî tune bû tembûra wî hebû ya me tembûr carna ji wê tenekê hilawê me çêdikirin me ji texta çêdikir me ji têlê ew ê nizam ev ê ê piskilêta wê çîka me tanîn ê dûlaba me tanîn. Me dikirin ji xwe tembûr. Ev tiştana ji me xuliqîn biçûkanî de. Te li ûdê dixist li tembûrê wan dengê te jî xweş bû te distira yan tenê musîka bû? Na min pê distira jî. Bes min ti carî stran wek adetê min ji ber nedikir yanî. Her tim li cem min muşeweh bû lehnê wê. Min li gor xwe digot yanî. Çilo min derket min ê wilo bigota. Û piştî mesela şêwekariyê wilo mesela muzîkê bi temamî hat jibîrkirin ne wilo? A muzîkê mam min rê xuda min hebû min lê dixist her carê û heya ana jî piştî hatim tabi hatim Ewropa xuda min tuneyî bes min ji xwe re lê dixist yanî min xwe terh nedikir wek tu bêjî yekî sazvan yanî. Lê merov bala xwe dê hetanî bi yanî Dîsa şêwekarî mesela ew pêşengehê gote vekirin dîsa Hesekê te li wê derê dest Min dest pê kir li wê dekê. Min dest pê kir li wir ji ber di hundirê min de wek dibêje matûrîk çêbûbû di rexna a şêwekariyê de, di rexna a ê şêwekariyê dikin, ê nîgariyê dikin. Yanî min dixwest bêtir ez nas bikim ka giyanê çi, ka çi kêmanî tê heyî, ka dişibihê kê, ka ji bo çi. Ji ber min xwe li ser wan Min dixwest ez rewşa rexnî bêtir xuya bibim yanî. Fe wexta hevalnî min hatin nêzîkî min bûn dost mostê min bû ew jî şêwekar bûn. Wana ji min xwest ez jî bi wan re beşdarî pêşengehekê bibim li wê dekê. Min got ez nikarim yanî ez nizanim ti carê nîgarî nekiriye. Fe wilo yanî ev ev gotina wan ew pêşneyara wan wexta ji min gotin tişt li cem min di hundirê min de îca li viyan. Ez çûm îca min ew rengê zarokê xwe min dît, wê çaxê zarokê min di do hebûn. Min rengê wan didîtin û kertonê wan dihavîn bû wê çaxê. Nema ji wan divan. Rabûm ew kertonê ê nîgariyê min anîn, ew pelê wan û ew rengê wan ê bastêl û ê resas min anîn. Min îca ji xwe ser wan ser wan kertona min çêkir. Rabûm anî cem wan hevalê xwe min got va ev tabloyê min in. Wan hevalê min jî bi rastî çûn firêmê wan çêkirin, ew îtarê wan çêkirin û kirin pêşengehekê li Hisica carayekê di 1997 bû. 97 û 98 bû. Wê çaxê piştî îca te xwe dît, tabloyê te îca bûn ketin galerîkê wek tu bêjî profîşnal yanî ofîşnal yanî. Tedî îcar xelk jî tên hinek dibînin tiştek kiriyê li gor zanebûna wan yanî bêtir bêtir îcar ew rexbet hundirê te çêkirin. Tî îcar xwe dibînê va te tiştek çêkirî û va xelk kêfa wan jêr tê fe tiştek îcar di hundirê te de tiştê razayî bûn di hundirê te de şiyar dibin derdikevin. Piştî wê îcar min nema karîbû îcar dev jê berde. Ya min dihat malê min çê dikir min nîgarî dikir. Carna îca ew kanva li cem min tune bû min li ser kaxeta çê dikir. Kaxet tune bûn carna min li ser nigê xwe min çê dikir carna. Min li erdê çê dikir. Yanî wek tu bê tiştek di hundirê min de wilo teqiya. Teqiya di hundirê min de. Tê bîra min em derketibûn wek rehlakê ji. Ji ema dikaribê ji sînorê ê ê Sûrî bi Tirkiyê de di Reqa de, di bajarê Reqa de. Ji wê de em derketin seyranekê bi ser avê, ser Furat. Wê çaxê şêwekarê yekemîn ez bi wan re bûm. Pê di giş dikaribê ji arkeolojîst bûn û nivîskar bûn, researcher bûn, ev tiştê wilo bûn. Me ya li gor xwe min bir, min got ana heşt roj in em ê di avê de bimînin, fe ev kertonê me û çîkê me besî min in, ez ê gelek tabloa çêkim. Kerton di sê çar rojê yekemîn de neman. Reng man, tişkî din nema. Wana jî dinya havîn bû, wana jî Çi sal bû? Sala 2009 bû. Belê. Wana jî çi da me, herekê kumek dabûn me û enterlokekî ê binî ê nîvkem wa dabûn me. Me jî ew enterlokê han gewr bû. Wexta ew neman ew kertonê me, mija ser kumê em 55 heb bûn. Hinek te dît Uslander jî mer hebûn, yanî ji derve jî mer hebûn. Wana jî Kêfa wan dihat, dî kesek tune ji min pê bişê û kar da wan dî yanî ew kumê wan, ew şifqê wan giş min li ser resiman. Ji ber neman li cem min tişta ser biresimînim. Piştî ew şifqe xelas bûn 55 min li ser resiman. Piştî ew xelas bûn hîn seyrana me berdewam dibû. Min îja li ser ew enterlokê wan ji paşî di min diresiman yek bi yek. Yanî ez te dibêjim çilo yanî wek dibêjî ew hundirê min ez hisiya min û têr nabe. Wek tişkî ke en û bi rajî di hundirê te de hebû te dernedixist, giş ket ser hev, dawî te derxist. Îca bêtir bêtir vî tiştî min dikişand yanî. Tê bîra min carek dijî em derketin, em çûn me pêşangehek çêkir li Şamê em komek bûn. Piştî em vegeriyan di trênê de Me tabloyê xwe bi xwe raştibûnê, min trênê de min pêşengehek çêkir. Trêna ji Şamê heya giya Hesekê pêşengehek min çêkir ser di wê trênê. Dora çend saeta, 16 saeta dirêj dike. Eyn wilo bû jî. Uca ew ê gihatin li wê pêşengehê nirîn, ez bawer im heya ana hîn kes bi xwe ser wan nehatin li pêşengehê min nenerîn. Min çi xwe ser çêkir niyanî. Bi xwe ser wanê ê trênê dihatin li wana nerîn. Yanî. Wextê wan jî têr heyî 16 saeta li wir berê vala ne. Îca wilo ev tu bêje ew tiştê di hundirê min de pir bû. Min ez hisiyan pir bû yanî divê ez derxim. Û li wê derê mana te ya li Şamê yanî heta çi derecê alî te kir ji bo ku tu di mesela şêwekariyê de hinekî bi pêş de her yanî danûstendinê te têkiliyê te hem bi şêwekarên mesela ê kurd ê ji nifşê te ji cîlê te hem jî bi ê der û dorê re. Li wê derê ti têkiliyek wilo Taybet bi te re hebû wek kesekî ku Kurd û di nav şêwekara di mesele li Sûriyê yan jî dema pêşengehekê pê çê bike. Atmosfera ku li Şamê ji bo we wê demê hebû bi çi rengî bû? Ez yanî baweriya min di verê jî yanî bajarê biçûk ti carî te pêş naxin yanî te kêmîn di wî bajarî de yanî ez geleka nas dikim di hundirê Hesîca diman meten de Qamişlo diman pêş neketin. Ve ez bi ji ber mala min li Şamê jî bû, yanî ez karîbûm li Şamê bimama ciyan bikira û hevalên min Şamê hebûn, ê pir şêwekar bûn, ê pir yanî ereb û kurd bûn jî. Fe ez ketim wê civakê. Ez dihisiya min û Şam wek pencereke vekirî ji ji şêwekara re zanî kapîtal giş wilon yanî dikare bêje. Di wê dekê de min tiştin di nas kirin. Min nas kirin master hene di hundirê Şamê de yanî bi rastî êk pir jî hatîn yanî. Ez giyam wana jî gelekî wana tesîr li min kir. Min dixwest îca hertim tiştê min derkeve ne wek Ne wek ê keskî dikaribî ê te derkevî yanî. Kesî kurd nav wan de hebû? Erê çawa Zuhêr hebû, Zuhêr Hesîb bêtir dostê min bû yanî bi rastî tesîra Zuhêr pir li me hebû. Ne ji alî nû metelen ez ê wek Zuhêr biresîmîn ya wek ê di bes yanî ê rê bêtir pêş min kir di hundirê Şamê de yanî hevaltiya min pê re ji dû birê wî jî gerek çêbû ewilî Umer hebû piştî wî bûyir çêbû. Wiya gelekî gelekî yanî dikaribê ji tesîra wî hebû. Hinekî dî jî hebûn dan û stendin wan kes naxwaz nava geleka bêjim yanî hinek hen wê bên çil navê me negotin nizam çil wek tişna teyt hev ev hesas di orta şêwekara de heye. Tu bi çil te navê min negot filan derê çil te navê min. Fe bi rastî di wir de îca ket wek dibê ciyanekê mestir. Îca di wê ciyanê de a rast lîska mezin di wê ciyanê de ye. Tê çilo îca xwe wek dibêje dewla xwe ji avê derxe di wê ciyanê de. Tê çilo xwe îca naskirin bide. Wek dibêje tu ketî Deryayekê, behrek. Deryayekê mezin. Rêlo yani fetê çilo îca xwe derxe. Min tê bîra min ya cara yekê min çêkir wê çaxê kom bû. Piştî wê cara yekê îca min Şamê çêkir. Dikaribê 2001 bû. Piştî wê îca min 2008 min çêkir. Yekemîn bû. Yani li gor baweriya min têdî îca xel di astê ê şêwekariyê digirin bi çi bi firotinê. Ê min jî bi rastî di wê çîkê dikaribê ji wek 40% dihat firotin yani. Ve kêfa min pir hat bi rastî. Wek dibêje agedar bû metelen propaganda li ser nivîsand û tiştî wilo jî çêbûn. Xweş bû. Belê tu ji wan kesê ku hinekî dereng yanî ji em bêjin ji Sûriyê yan jî ji welêt derket her çendî tu li Şamê jî û lê der sedemên wilo tu bêje ê Raste rast yanî hebûn mesele ê dîrekt hiştin got tu derkevî yan jî rewşa Sûriyê bi giştî a got vê dawiyê ketê 2011 bû tu hat Brîtanya nebû. Ev sedem çi bûn? Bi rastî tiştên çêbûn yanî min ez nima karîbûm bama yanî. Ez bimama wê gelek te'dil min bihataya. Ez naxwazim têkevim warê polîtîk ji ber emana. Na wê dema me jî tene bi çend deqê me yî dawîn e lê tenê min xwest ji bo tecrûba te hinekî din wilo bê fêmkirin, bê naskirin, nêzîk derketina te û piştî wê yanî bandora vê derketinê li ser karê hunerî yanî ev du sal sê salê dawiyê çawa dewam Ez ez derketim wê çaxê min nih dikare bêje ez min xwe dîtibû yanî piçkek nav çêbûbû di Sûrî di Libnanê di tê bîra min yanî ez wexta derketim dihatim Libnanê jî hinek tabloyê min hebûn hatin firotin min du pêşengeh li Libnanê çêkirin. Di 2010 de yanî di do çêkirin. Di 2000 ya wexta ez derketim bi rastî yanî tu bigê Ewropa jî tu wek nuh dest pê dike. Yanî Ewropa ne ne hindik e yanî gelek şêwekar tê winda bûn yanî ê bi nav û deng bûn. Ê min îca tiştin hebûn bi rastî gelekî alîkarî min kir. Ziman alîkarî min kir. Zanîna Îngilîzî me A Îngilîzî bêtir yanî xas ez hatim UK yanî Brîtanya ve rê nevebûn min re. Yanî dikare bêje televîzyonê mezin dondirê Brîtanya de hevpeyvîn mir çêkirin. Ji BBC, ji ITV, ji CNN mir çêkir. Ji medya wan a Guardian mir çêkir, Independent mir çêkir. Ez ana bûme endamê klapê Chelsea. Yanî şandin dû min û min kirin endamê û wan dikare bêje abonîtiya min dan 600 700 pound yanî 600 pound di talê de ez nikarim bidim wana dan. Wana min kir wek dibê endamekî û bi kêf û wan şandûm yanî bi rastî jî ez gelkî kêfxweş bûm ji ber ez bûm endamekî dikare bêje klapa yekemîn e di hundirê London de yanî. Dikaribê ziman gelekî alî min kir yanî. Û di demekê de jî gelekî biçûk yanî li gor li gor rewşa Ewropa yani dikaribê ji salekê û pê min dest pê kir. Dikaribê jî wek dibêje hinek client jî mir çêbûn. Êk bi min e-maila dişînin, êk tên meselen tabloa min dikirin. Çêbûn hinekî wilo çêbûn yanî. Fe ez dibêm yanî min gavnî pir xweş avêtin li gor rewşa Ewropa, li gor Yanî tu zanî bê şiloyî Ewropa. Yanî bi hezarê hunermenda dondirê Ewropa de hene. Û bi her deh heba dibînê, her deh heba dibînê, pênc heb jê ya bavê wan ya galkê wan ya hinek di malê wan de ya şêwekar in. Yanî li gor min dî dondirê mesela UK de û li gelek cihê dî cî. Fe ez dibêjim ticarî ticarî wek dibêje tu nagê ermanca xwe di şêwekariyê de her tim wek tu nuh dest pê dike. Yani wek Matês digot û li gor bîr û baweriya min jî Van Gogh jî digot. Digot her carê ez dirim tablokê nuh çê dikim. Her carê wek ez ana dirim di tehtê dikolim. Baş e em ê em mecbûr in li vê derê rast destê me ji te û ji axaftina te ya germ nabe lê mixabin dema me qediya. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê û ji bo van axaftinê te yî germ. Hêvî dikim ku ne cara Cara yekê lê ne cara dawî be. Ez spas ji we re jî we rê da min ez karibim pişkî biştexilm ser xwe. Ser çava. Û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.